Tê bi rojê çi xweşikî ey welatê min Çavê xwe çi gil dikî ey delala min Tê bi rojê çi xweşikî ey welatê min Çavê xwe çi gil dikî ey delala min Min dixwest tu ji min bêjî tu wê vîna min Herî ez ji te dûr kevim geşe dilê min Min dixwest tu ji min bêjî tu wê vîna min Herî ez ji te dûr kevim geşe dilê min. Erê welatê min. Çi gava te xwestibû ku tu bifirî? Min ji te re gotibû. Min ji te re gotibû ez ê ji te re bask bim. Û cihê ku tu bixwaze ez ê te bigihînêmê. Giz te negihînim stêrka ji dîrokê re bêj ew ne xwediyê gotina xwe bû. Îca îca tu min bi xiyanetê jî tawanbar bikî heqê te heye. Fermanê bid bilindbûn çavê min naşkîne. Ku heta niha ez ne mirî bim ji bo te ez mame. Ez ê çawa kulîlkê te ji tîbûnê re bihêlim? Piştrast be narevim ji te, narevim ji keserên te. Welatê min çi gava te xwestibû ku tu derya bî? Min ji te re gotibû. Min ji te re gotibû ez ê masiyek bim û di nava pêlên eşqa te de ez ê melevan bim. Ku di kûrahiya evîna te de bin av nebim ji aşiqa re bêj ew ne dildar bû. Fermanê bit kûrbûn nefesa hestê min naçikîne. Ji bo te. Ji bo te bi zivistanên sar de bi qir û qeşayê re ez pev çûm û min zikê şeva jî qelaşt. Bi dizîka mabe jî min xwe giyandiye xeyalê te. Xeberê te jê hebe. Xeberê te jê hebe ku di kêliyên herî zor de aniya min ji xweydana te zuha nebûye. Narevim ji te. Welatê min çi gava te xwestibû ku tu çav bê? Min ji te re gotibû. Min ji te re gotibû ez ê ji te re birjand bim. Parisvanê awirê çavê te bim. Hesabê ji rondika nek ku min û te ji hev dûr xînê. Wê gava, wê gava min ji te re gotibû tu heyvî dilê stêrka ji min mabû. Ez ê vê carê çawa bêjim tu stêrkî ji bo heyv ji min e xeydî. Di pesnê xweşikbûna te de zimam heyirî. Nizanim av xweşik e, dar xweşik e, çiya xweşik e, tu xweşik e, hema çi di landika te de hejiya be xweşik e. Kes dikare bêje na. Êdî ez newêrim bêjim tu dilî ji bo yê reh ji min nexeydî. Welatê min. Çi gava te xwestibû ku tu ax bî? Min ji te re gotibû. Min ji te re gotibû ez ê darek bim û rehê xwe di axa te de berdim. Rehê xwe di axa te de berdim wekî wê dara zeytûnê û bela kevok bi nikilê xwe şaxekî ji min bibin, ji min bibin û li ser vê dinyayê bigerînin û bêjin hebû yek li te dipirsî fermanê bid ka ez bine xwediyê gotinê xwe me yan jî na. De fermanê bide welatê min, fermanê bide welatê min, fermanê bide welatê min. Fermanê bide welatê min, fermanê bide. Ev dem û hemê demê we xweş bin temaşevan û bînerê me yê ezîz û delal. Em dest bi xelekek nû ji bernama xwe yê hunerî dikin, bernama Xemla Hunerê. Em hêvîdar in ku hûn demek û çaxek xweş bi me re derbas bikin, bi me re biqedînin. Îro mêvanê me mêvanekî ezîz û qedirbilind e, mêvanê me helbestvanê kurdî navdar Ferhadê Merdêgê. Dem baş ji te re mamosteyê hêja û delal mamoste Ferhad Merdî. Dem baş ji te re û ji bo bernama we û bi taybetî ji bo Radya Orkêş û bi taybetî gelê me yê Amûdê û silava ji te re dişînim û merheba ji te re. Silav ji bona te jî mamosteyê me yê hêja û delal mamoste Ferhad Merdî. Ev demek em dixwazin wilo xelekek xweş bi te re çêkin lê va dem hat û em gelekî kêfxweş in. Ti cihê rêz û hurmetê. Dema em behsa Ferhadê Merdê dikin, helbetê em dema em dibêjin helbestvanekî kurdî navdar. Ji ber bi rastî tu ne ser asta Rojava tenê bela bûyî, tu ser asta hemî cîhanê jî ew helbestê te yê xweş bela bûnê. Sabi qurban yanî ji naskirinê bordetir tiştê ku em ji bo civaka xwe dikin wekû xizmetikî yanî ne wekû ez heta ana wekû wekû xizmetkarekî. Ji bo vê civakê dikin. Çawa karkerek ya cotkarek raştibe bêra xwe di erdê dişuxile, ez jî wekû wekû wî cotkarî ya wekû karkerekî çi karker be ya cotkarek be, min jî raştî qelema xwe û li gorî asta xwe, li gorî fêmkirina min ji civaka xwe min hestê waz didim diyarkirin. Û wilo yanî hatiye guhdarkirin. Çima Ferhadê Merdê bêtir helbest hilbijart? Ez nizanim, carna tiştin henin tevî dibêjê di xeliyê me ro denin, hucre, hucreyê me ro denin. Dibe destpêkê wextê yek biçûk bi gelek tişta difikire. Di mejiyê xwe de wê stran bi, wê resmek bi, wê çi bi, wê ez nizanim wê Çi be? Gelek cara em terî de ji biçûkanî de heta ge em mezin bûn, hewldanê me yî di aliyê xebatê hunerî de gelek hewldan hewldan da. Carekê heger ku min stran gotibe, carekê min nizanim şano derxistibe, carekê û carekê û dawî de terî dibêje îja meriv wekî bêjingê lê dikeve lê dikeve dibêje wela eva hanê min xwe tê dît. Yanî Ê dawî ez li helbestê rast hatim. Yanî min got ez îfada xwe di nava yanî wek dibêje tiştê xwe ku ez dixwazim xwe bibînim ez xwe di helbestê de bibînim. Ê gelo min jî min digot wê ev helbest wê çi qeysî bi ser ketî be. Çi qeysî wê ê li hember min guhdar bikin ya wextê ez binivîsînim bixwînin. Nizanim ê li derdorê min jî heker bi rastî jî destek dan hevalê min, dost û hevalê min, silavê min ji war kesê ku bûn yanî bi rastî jî destek dan. Tenê destekê moral, manewiyat dan. Tevî wek ana ji te re bêjim tu xweş dikî xweş dikî û tiştê te xweş. Yanî wilo dibe. Carna ez zanim gelek tiştên ku me nivîsandin ne di wê astê jî de bûn. Yanî ne di wê asta ku dibêje helbestkî bi bandor bû, tu ê destpêkê ne wilo bandor bûn. Bes ez zanim yê li hemberî min wek alan ji bir çepka dixe dibêje ya te te gelekî xweş kir. Ê min jî min digot madam min xweş kir ez ê xweştir bikim. Min xweş nivîsand ez ê xweştir binivîsînim. Yanî ez ê bînim. Yanî bêtirî xwe di aliyê helbestê di aliyê uslûbê min de derket pêş. Yanî ji ji wata helbestê, nivîsandinê ji wê zêde hinkî uslûb hat pêş. Ê min jî min got ji ji uslûb werdetir gerek îja tu hinkî di helbestê de kwîr bibe. Ê ji bo meriv di helbestê de kwîr bibe wê çawa be? Divê tu bixwîne, lêkolîn bike, derdorê xwe bizanibe, erdnîgariya xwe nas bike, dîroka xwe nas bike, helbestên derdorî te Yanî ê got yanî tu wa tişopînî bixwîne helbestên nizanim serbest in ê klasîk in yanî vî rengî çawa in gerekî mirov vê bişopîne. Ê bi ser wî esasî min min helbest hilbijart û min got ez ê bi vî rengî berdewam bikim wekû ka bine wê civaka me ciwanên me wê lê guhdar bikin an jî na û heta roja îro Em dîsa berdewam dikin. Bi rastî dema te behsa tiştekî herî giring kir. Mirov bi dost û hevalê xwe û bi kesên di wî welatê xwe de ava dibe û xurt dibe. Ê te bêtir te hêza xwe ji hevalê xwe girt û ji kesê derdora te. Yanî min e te bername wextê te destpêkê dest pê kir hîn te testê wê de bû. Di testê wê de bû. Tecrîba nû ye yanî wextê ger te got mamoste ez dixwazim van bernamak çêkirî zê dest bernameyê bikim. Belê rast. Ez dixwazim tu nerînê xwe bêje. Dibe jî ku destpêkê kêmanî hebin yanî kêmaniyên ji ber ku tê neh mero tê de yî di bernameyê de şaştî wê hebin. Bes ji bo ku tu berdewam bike min xwe min xweş kir min got tu xweş dike. Û divê herdem ew hewldan jî li gel te hebe. Ew yanî ji xwe erê ji aliyê te ew bi ew tişkî din e. Bes ji ber ku ez karim bêjim yanî ji ber ku tu nû yî ez karim bêjim ew de dejê biqer lo tu bernama çi ye mîsal. Ez karim wilo jî bêjim û moralê te şikest. Tu bêjî yaw ma Ferhad ji min re got wilo got ê bi Xwedê ez nema yanî psîkolojîk na ji bo tu berdewam bike tu gênc e. Yanî tu çawa bike tu şaşiyê jê bi te rast bike. Yanî pêşiya te yê rastkirinê heye vekiriye. Neyê mîna yekî mezin be û gi di şaştiyê de be tu jêr bê ev şaştiya te ye û nikare nikare dubare bike. Ê te meselen tu va xelekê xwe yî berê û ana bîrim ber hev ferq heye. Ez helbestê xwe nî berê û ana bînim ber hev Ferq heye. Ez xeleka gulfiroş çêdikim di Rojava TV de. Ê destpêkê û ana ferq heye. Helbetî miro tê de yanî êjgirtir dibe, baştir dibe. Miro dixwaze hîn yanî tirsa kamîrê tune ye, tirsa deng tune ye. Dibe ku miro zindî bijî, miro dikevin ew. Ana ana te helbest te got bêje ê ji ber ku gelek ciwanên me helbestê min ezber kirinin. Îja belkî ji min bêhtir ezber kirin. Îja ez dixwazim wextê ez bêjim aman ez şaş nekim. Te dît dawî di wa min şaş kir. Yanî min şaştî kir. Dîsa jî ez dibêjim tişt nabe. Madam yanî. Çawa bi te re xweş derdikeve? Sar qurban. Yanî ez dixwazim ez bêjim madam wayî min derketiye a paqiş me berê bera kirî bera li wê guhdar bikin. Ez wê dibêjim. Îja ji bona destekdanîn ew wextê tu dibêje yek destekê bide mero çi kar be, çi şixul be, şixulekî biçûk be mezin be, xwendin be. Ma meselen yek digê astekî dibe doktor, dibe muhendis. Tu çawa bû dibêje dayika min û bavê min piştgiriya min girt. Tu çawa bû hunermend? Dibe bav û dayikê min û hevalê min ji min re piştgiriya min girtin. Ya yan destek dan min. Helê ku ew sebebek heye yanî. Belê rast û herdem jî wek te nav axaftinê xwe digot, gava yekemîn herdem zehmet. Lê divê ew mirovê hanê ti carî dûrî hêviyê xwe nere. Dûrî armanca xwe nere û herdem jî divê ew vîn û îrade li ba berdewam be. Îro ro dema tu vîn û îrada te tune bi helbetê wê bandorek neyînî were ser jiyana te. Avaya jî heye. Ê erê ji xwe yanî ana ji bo ez karekî dikim ji ber ku mereqa min ew kar e. Yanî baweriya min ew kar e. Divê ez baweriya xwe bî karê xwe bînim û ji min re mereq be heta ku ez bi gelek cara destpêkên min min nivîsandiye hinek helbestên hinka hevalên min belkî yanî hinek din bûn digotin ya tu çi te helbesta dinivîsînî? Yanî destpêka wextê ne me dinivîsand ya di dejva helbesta biqerlo yanî carna ew ji min dibû eks. Min digot ser qayîşê wî be. Te hêz digirt. He min min ew digot ser qayîşê wî be em dibêjin çi yanî eksê wî be. Belê. Divê illeh ez xweştir bikim. Û ana ew ê ku ji min gotinin neh tedî ji gotinê xwe vegeriyanin û gelek caran jî destek din fikra din dibê ya û fikrakê wisa hebe tu binivîsî ne xweştir e yanî ew jî dîsa destekê didin. Yanî destpêkê mero bes mero xwe ser nigê xwe digire. Yanî ana ez ji te re tenê ez bêjim alan pirsê bernamê tê wilo bêje, kî hat tê wilo bêje wilo bêje û Ferhad nebe wê kî ji te re binivîsî. Ne divê tê îtîmadê ser xwe bike. Yanî tu bi tu bi xwe ser xwe biwestîne. Bi te hebe te yanî bera tiştên te yanî te dibêje ji nif yanî wek dibêje bêrîka te tije be. Belê. Yanî ez ê piştî wê ne hewcê ke ez têkevim hazirtiyê û û nizanim çawa na. Têkev haziriyê te hefiz bike. Hefiz guhertinê di meriv çênake. Yanî hefiskirina tiştekî wekû pêşkêşvanî jî. Min ana helbestê min ez nivîsînim piştî min xelas kir. Ez carekê lê dinerim ku ji bîra min neçike ji ber ku a min e. Bes ana ez helbesta te bixwînim. Ez deh cara jî sed car jî bixwînim wê ji bîra min biçe. Ji ber ku ne a min e ne hestê min e. Yanî ez incex ez xwediyê helbesta xwe bim. Ez ez dayika helbesta xwe bim, bavê helbesta xwe bim. Incex wilo bim yanî. He. Ji xwe min ê pirsek wiha ji te kiriba ya nêzî ev bersiva te çi dihêli ku helbest û stran ji koka xwe derkevin? Yanî mesela ez ser xwe bêjim yanî helbet tiştik tişkî bandorî dike. Ana tu çi bêje illeh sebebek heye heta ku karek dest pê bûye. Yekî ku tedî dibêje diçe karekî dike, wê şixulekî bike. Bi wî şixulê hanê careke di cara bûye ew dibêje belkî ez di wî karî de jîrtir im. A ez ê nizanim hesinkariyê bikim. Min bêhtir yanî bala min kişandî û ez wilo bûyî sebeb ya min çûyî di deriyê malekê çêkirî û min lehmandî qeynax kiriye çêbûyî û mîsal ez ê bêjim û min dest derî çêkirî ya min dest nizanim dekor çêkirine. Ema helbest tiştê hest in. Yanî û huner taybetî stran e. Tişkî te di hundirê te de heye. Ana belkî tu pêşkêşvan e ema di hundirê te stranek heye. Di hundirê te helbestek heye. Tu dixwazî derxe holê. E tu dixwazî derxe holê bes tu nizane. Ji bo wê tu li Ferhad guhdar dike. Mîsal ya tu li filan kes guhdar dike. Tu dibêjî wela bi a dilê min got. Yanî ji ber ku ew a dilê te dê kes tune bi bijêr bibe kilît. Belkî te kilîtbûna wê di helbesta min de dîtiye. Tiştê ku bandoriya derdorî min, civaka min, êşa min, axa min yanî me wextê min dibêjin ev bandorî li me kiriye, tesîr kiriye, me ew êş dîtiye heta ku bûye yanî heta ku tiştek derdikeve. Dîqet bik stranên dengbêjî hene. Yanî ev yanî ev çîrokên me yî berê ne ê dengbêjî ê ku stranên şerab taybetî ev herêma me yî Mêrdînê gelekî stranê nizanim di navbera kê û kê filan ne dijmin êrîşî ya ya kê talanê kê dayê ji bo keçikê ya meselen hevdu kuştinin ya yanî tiştekî wilo bûye û bûyî çîrok. Ya ji bo eşqekê wê ew êşa xwe te dibêje. Wê çaxê jî qelem û nivîsandin jî dibêje nebûn, xwendin jî nebû. Yanî ê got nivîs ê got digotin jî ez ezber dikirin, di dev didima. Ha ha ew bandorî kirî lê bandorî kirî heta bûyê bûyê stran yanî stranê şerayê em em wilo dibêjin. Ê me jî bandorî li me kir yanî. Te ne azadiya me ji ber ku em ne azad in. Em bindest in. Kî hatî tepik serê me xistiyê. Kî hatî gotî bi zimanê xwe neaxiv. Kî hatî gotî strana xwe nebêj. Kî gotî bi helbesta xwe nebêj û tep serê me xistî me xistiyê. Ê di hundirê xwe de Ew êşana herdem kom bû. Kom bûye, kom bûye wê biteqe, wê di kur de biteqe. Yanî illeh wê cîkî yanî ew bigire. Ev tiştekî elmî yanî îja min xwe di helbestê de ez di helbestê de ew bûm min xwe di helbestê. Stran jî eynî wisa ye. Hemê hunerê corê hunerê bi heta wêje bi, çîrok bi, destan bin wilo yanî wisa tên nivîsandin. Lê tevlî wilo jî te behsa tiştekî balkêş kir. Gelê Kurd rastî gelek qirkirinê hat. Talan, wêran, êrîş rastî gelek dagirkera hat. Lê tevlî wilo jî gelê Kurd teslîm nebû û qedera wan herdem jî berxwedan e. Erê îja çawa yê ev helbestê me em muxatibê dikin yanî em dibêjin dîsa jî em ev in. Yanî dîsa jî em teslîm nebûnin, dîsa jî axa me xweşik e, bihara me xweşik e, em bi rengekî didin. Yê ku di ber axê de şehîd ketibe em behsa wî dikin, yê ku di ber axê de ked dabe em behsa wî dikin. Yanî illa tiştekî bû îja em bi helbestê xwe tînin ser ziman. Lê belê tê ana çi helbestê ji me re bêjî? Helbestê te pir in hevalê Ferhad. Min gelek cara ez bûm mêvanê radyo ez hemşerî hemşerî kazê bêjim. Kerem. Yanî hemşerî hemşarî bi xwe yanî hemwelatiyê min yanî dibêjin ibnil beled carna yek banî yekî dikit bêha belûd kazê vê bêjim gi min Ji bîr nekir bide. Hemşeriyê min, Xwedê xêr ke ku tu hatiye vê xerîbiyê, de ka bêje min te çi bi xwe re anî ji wî welatê ku tu jê hatî? Ma çengek ji axa gundê min li te giran bû te bi xwe re nanî, ma ne mirat? Qene silavek ba, qene gulek ba, qene berhorek ba, qene dilopek ji barana esmanê welatê min ba. Tu çi hemşeriya ku tu destvala hatiye vê derê? Diyar e tu wekî min êşa xerîbiyê nekişandiye birako. Kê ji te re gotiye tama xerîbiyê şêrîn e? Û kê ji te re gotiye keserek tenê jî di vê xerîbiyê de ne bi kul û ne bi birîn e? Her şeva ku ez di vê xerîbiyê de kabûsa nebînim tu bawer bike nîne. Ez di gelek buharê xelkê re derbas bûm birako gelek. Min gul dîtin, min reng dîtin. Lê wek buhara gundê min şêrîntir tu bawer bike nîne. Xêr e tu neaxivî û kê devê te girêdayî û çi derdi bi te ketiye ku tu ketiya nava pêlên vê windabûnê. Gelo stêrk ji ezmanê welatê te kêm mabûn? Ava Dicle û Feratê li te çikiyabû? Deşt û çiyayên bilind li ber çavê te nema xuyabû? Ku tu bixwaze çîroka poşmaniyê bi min re bixwîne, li awaza dengê min î melûl guhdar bike, tu yê bibîne di her nefesekî min de çend caran navê gundê min derbas dibe û li ser sifriya dûrbûnê di nava kêlên hesreta de ez difetisim. Del wî gundî kî maye heta ku ez namakê, mektûbekê jê re bişînim. Ji bo ji wê dayika min re bêje ez ê bêm. Bi baskên poşmaniyê ez ê bifirim bêm, ez ê bêm û lêbûrina xwe bixwazim ji wê evîna ku min di nêvî de hişt, ji wa çû kar e, ji wê buharê. Singê çadira min di axa xerîbiyê de rizîn û min ti kirasê evînê li gorî bejna hestê xwe nedît. Xweliya ku bi serê min de dabû bi serê ti kesî de neyê hemşerî. Di va kolana de ez dîmenên bê wate têr bûm û çavê min nema têrorindikê min dikin. Min bêriya sibehekê kiriye ku ez dengê dîka re şiyar bibim û kalîna bilûra şivana li ber guhê min neçûye hemşerî. Ne jî bêhna nanê tenûrê û berxikên li pêşiya mala û çîrokên di şevbêrkên dirêj de. Roj li ser min derbas nebûne ku min pirtûka bîranînên xwe di vê xerîbiyê de nexwendibe. Di vê xerîbiyê de min piştî nivîsoka xwe şikand. Helbest westîn ji gazn û mereqê min. Nanê xerîbiyê welleh ne tuna ne hemşerî. Xêr e tu neaxivî û kê devê te girêdayî. De ka bi min re bin têkeve bin li heyfa vê xerîbiyê û xewnên hesreta bibîne, belkî tu bizanibe çima gazinê min di guhê te de hewar dike hemşerî, belkî tu bizanibe hemşerî, belkî tu bizanibe hemşerî, belkî tu bizanibe hemşerî. Her bijî hevalê Ferhad her bijî. Sabî qurban spas sabî. Sedem çi bû te ev helbest hilbijart? Niha ji xwe her helbestekî me bûyerekî me heye, bûyerekî wê heye. Em birin dinyak din. Ew hestê te yî zelal û xweş. Niha te dît gelek cara gelek ciwanê me diçin ji derve. Xort û ciwan keçê me diçin Ewropa û îja min xwe hesab kir. Te ji ber ku Bi malê xwe re diaxivin. Dibêje haya dê haya bo wele min bêriya gund kiriye û ka îro cam û çi çêkiriye û îro bavê min çûyî kar û îro terî carê ca hevdûr şaxlis wilo ye gelek cara şadê va çîroka min. Min xwe xist şûna yekê. Ji ber ku ez li xerîbiyê min. Û yek ji welat tê cem min. Ez dibêjim belûdê min. Yanî bêhna welat jê tê. Belê. Yaw tu hat cem min, te tişt bi xwe nanî. Yanî gulek te anîba, zuxur ber hûrik anîba, te tişt bi xwe re anîba. Ez dibêjim ez di buhara re gelekî derbas bûm. Lê nabe li hember buhara gundê min. Min cem cem şêrîn e. Hingî ez tije bûm, tije bûm ez derdê xwe jê re dibêjim. Îja ez dibêjim law maneke ez hatimim vê xerîbiyê û tu çima hatiyê? Yanî tu jî wek wek min tu hatiyê wek xwe lê bi serê xwe dake. Îja ez dibêjim heger dixwaze vê êşê bibîne têkeve bin li heyfa xerîbiyê û xewnê hesreta. Bi min re bibîne, tu jî ka binebê, tu jî wê fehm bike. Hesreta ku tu welatê xwe bibînî. Tu jî wê yanî tu jî vê xerîbiyê tam bi ka binebê çawa yê. Yanî tu jî bi tişta êşa ku min kişandî, îja wekû bangewaziyek e. Ji bo wa ciwana ez dibêjim yanî hinekî tevî gelek caran hinek dibêjin erê ya bo û nizanim çawa wilo tiştin esbab me esbaba dibêjin. Ya çawa bijî çawa bijî. Bi tevî her zehmetiya jî warê me ro şêrîntir e. Gelek cara min got min got xortê ciwanê me wê taqetê diçin ji derve xeş dikin û hemî dawî dawî piştî xêr tê dinamînin wilo tirmikî mirî bi ser me ditînin. Law min got ya em çima wilo yî çima çima wisa derbas dibe yanî. Yanî sûcê vê axê, vê axê çi çi guneh kiriye? Çi guneh kiriye ku zarê wê nabin xwediyê wê, ciwanên wê nabin xwediyê wê? Sebeb çi ye yanî? Yanî çima tu ji dûranî ji vê axê hez dike? Çima tu ji nêz ve hez nake? Yanî û dîsa jî te dît wê bê me gelek cara dît wê herin gund ba tiştê hanê bibîne ji bo te dît wê ziyaret bê xwe li ber ba tişta bigire suretkî bigire û vî rengî çend wê xwe pê ji bo dilê xwe piçkî pê rehet bike ha. Yanî ino vî rengî heta sarkê wê piçkî xwe pê bej dîsa wê êş kişand. Ez nabêjim rewşên rewş ji xwe ser civaka de hemî derbas bûnin, êş in, derbas bûnin erê. Lê ema terkirina ax mişkile ye. Dibe esbab hebin yanî sebebê di nava vê şoreşê de êşik û şerik û nizanim çawa lê ciwan gerek bêhtir girêdayî bin. Min cara din jî berî demakê hinek ciwan kom bûm ji war got. Min got min e Okranya. Wextê şer di welatê wan çêbû hemî welatê wan ê ciwanê wan yê di Ewropa de û li Amerîka û hemî wekû tewî hemî li welatê xwe vegeriyan. Yanî çênabe welatê wan di bin destan de be. Çênabe ku dijminek êrîşî erdê wan bike û vî rengî li ber çav çênabe. Hemî ji wan bî. Ji ber welat çawa yî, cê bîranînê te yî xweş û nexweş ê û cê dostê te yî, cê hevalê te yî, cê zaroktiya xwe te li wî welatê hanê derbas kirî. Yanî welatê xerîba nabin welatê mero. Ka ez ê ji te re bêjim, ez ê wilo wek meselakê bim. Niha erdê te em ê mesele heye, erdê mala bavê te heye û wê cîranê te heye û cîranê te hinek çend mitrok ji erdê we xwar û xwedênekî yek derbê li yekî xe û tu jî li Ewropayê û ji bo tu xwînê tê vegere. Min e ji bo xwîna gi wî bostê erdê tê vegere. Tê jî herin zan dî ê li hemberî wî tirzî çima birê me ew kirin ez jî herim veger. Yanî ji bo tişkî wilo bi tê vegere. Ema ji bo gi tu gundê te çûye, bajarê te çûye êrî şer tu venagere. Yanî mişkile ye. Yanî wek yekî dibêje yek berê gotinekî berê hebû îja yekî wereqakî xwe winda kiriye rabû ana îja bûne pênc hezarê kaxet 5000 şewitand û lê digeriya ji bo ronahî bike. Yanî em em wilo jî dikin em çawa di me em em de du tiştê biçûk dikevin ew ji me re muhim e bes tiştê mezin ji ne ji me re ne muhim tu dibê qey ev welat Welat tenê tenê ew xaniyê min e. Ê tu li xwedê li xaniyê xwe jî dernakeve. Te xaniyê xwe dihişt. Yanî çima çima wê xaniyê te vala binî bimîne, kavil bimîne, wek tu dibêje ev konkê pîrê pîrê wê bigirin çima çima. Yanî ev hinkî ez bo em hedefa min vê helbestê hinekî ji bo wa ciwana bû yanî ez dibêjim ev û gelek çend helbestê min ser xerîbiyê henin. Ne tenê ev bû, ev bû ser koçberiyê hene. Gulfiroş heye. A gulfiroş yanî herê gul gorî wê ma wateyekî xwe heye. Belê, lê helbestek dey vê dawiyê te bela kir, a di dûr e. Em behsa wê bikin hebekî. Zanê niha girêdanbûna însan bi hevdû re yanî. Însan çi qeysî wilo bi hevdû girêdayî. Ez ê li hemberî xwe ez wek dibêje hevaltiya min tu yê, tu xort bi tu keç bi. Ez tev girêdayî min. Tiştê go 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 Alan bi vir ve girêdayî, bi rastî bizmar li vir daniyê û pêv daliqandiyê. Û divê yek em her du yanî em her du ji odê derkevin, ji vê hewşê derkevin. Nabe, divê yek li ber wê bi. Ez yanî ez berim bes ez dibînim ku kursiyê te vala ye tu tune ye. Çima tu tune ye? Yanî ez dibêjim bi tevî wê bi bi tevî wê zehmetiyê jî bîranînên te, hevaltiya te, derdê te ez hemiya dikişînim û bera ji te baştir bim. Yanî tu yanî ez hedefa min ew e ez dibêjim meselen. Ka wilo hebekî wilo bê bê muzîk bêj. Muzîk hazir nekî dengê min tê te. Tu li wir î. Ma ez ku zanim tu li kur î. Çavê min nabîne tu dûr î. Û zeman şopa lingê te winda kiriye ez nabînim tu dûr î. Û ez û sebrê ne li hev in gird hêviya hatina te bin. Tu dûr î. Nizanim ez bêriya te dikim ez diqîrim an dûrbûna te hiştiye ku ez li te bipirsim. Tu dûr î. Wey mala dûrbûnê xera bibe tu dûr î. Tu dizane niha ez li kur im. Min e, ez jê re dibêjim. Tu zane niha ez li kur im. Bihizir, bifikir. Li wî ciyê ku te ez lê hiştim, li vî ciyê. Li wî ciyê ku te ez lê hiştim. Min jî wekî te dikarîbû vê ciyê berdim û ji windabûnê re bihêlim. Lê naxwazim wî ciyê ku te ez lê hiştim winda kim. Ger ez winda bikim, ez ê xwe winda kim. Dilê te rehet bû, tu bi qurbana min be bela ji te baştir bim. Tey carna wilo dibêjin vê. Gava tu dibê tu bi qurbana min be bi rastiyê vaya gelekî bela bû. Erê tey carna ev gotin çawa ye? Yanî qenciya ku min kirî min hemî ji bo te kir vir kir xeyo ê ez nizanim ez xebera ji te re bidim nabe ez nizanim çawa tey gotina her tey carna merov xwe bi qurbanê hevdu dike vê carê na na tu bi qurbana min be çima ez ê bi qurbana te bim ê min vir parast û ez xwedî li vir derketim û ez ez bêriya te dikim û hê te nexema te xeyo. Ez vê ji min re ew îja ji bona wê min îja dora dawîn ez dibêjim te îja te tu carna wilo em dibêjin. Ti zanin niha kî li şûna te kî li kêleka min rûniştiye. Heger li keç bi. Tu dixwest biqeherînê ya çawa? Ez biqeherîm te xîra heye. Belê. Tu dizanin niha kî li kêleka min rûniştiye. Kî li kêleka te rûniştiye? Bihizir. Yeke pordirêj û çavbelek û ji te xweşiktir. Mejiyê te neçe ciyekî dûr. Ez û bêdengbûna xwe ne. Tu çi qeysî dilxerab î? Ma ji min pê ve heye ji kê heye? Ez û ez im. Min e. Dilê min behreke lê her germiyê ranake. Yanî ez dixwazim ew bêjim çi bijî bi yanî ana te dît tu di navbera keç û xor de dibê kîlke ana dibêje ka çi keçik li kêleka wî rûniştî nizam çi dîsa jî ez im. Yanî ma kî heye yanî. Ma ne ez ban dikim ku tu ne li vir i û ez ez paris parastina bîranînên te bim. Ez parastin dikim û tu ne li vir i. Yanî ê min dîsa jî. Dîsa dawî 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 ez dibêjim dawî ez helbestê tu zan niha ez çi guhdar dikim. Teyb. Na na ne ew strana ku min û te lê guhdar dikir. Bihizir. Ji bo xîretê tu wilo zêde bike û dûrê te zelal bike. Dibim ana dibêje ka strana kê ye vî rengê. Belê. Ez dibêjim li dengê dilê xwe. Yanî dawî dîsa ez wilo dibêjim. Yanî her ez ser wê çanda xwe, wê ser zimanê xwe, ser bîranîna xwe, ser hezkirina xwe her ez ser wê mam im. Ji xeynî wê tiştekî din min nîne. Yanî ez vê dibêjim yana wekî din tê çi îja her her yek ku çi dibêje tu li gorî xwe manakê didê û ana ew ê din yek din li gorî manakê dibêje. Ana hinek dibêjin Ferhat ji bo kîjan keçikê gotibe meselen belkî wilo wilo dibêjin û yekî jî wê rojê ê ê ji mir teswîr dikir yek şehîd hatî bîra wî. Min e cem wî ku ez ser şehîd dibêjim. Yanî şehîd tu dûr î. Ew li cem wî mane ew e û li cem manakî din yanî her yek û rengekî didê. Ema min bi mane bi watayekî aliyê wênî mecaz xistiye yanî ew ji bo yanî her yek û li cem xwe tiştekî tê de manakê bidê. Ê helbest jî wilo ye yanî ne illa ku tu dibêjî helbest evîndarî bû ya şorişgerî bû ya wekî din e. Min a dilê xwe got Îja ê li hember min alan wê çi fêm bike ew îja li ser wî dimîne. Belê rast. Dil çawa ye jî dil ciwan herdem pîr nabe. Te tiştê dilê xwe digot. Erê. Û çima bêtir kêfa me ji te re tê û wilo hezkiriyê te hene ji ber tu ji dil û can dibêj wê helbesta hanî. Heta dema te radijima kê jî ev guhertina tu çê dikî jî tu wilo tu cewekî ava dikî. Ne îja tebeyê min çawa ye yanî ana ez dibêjim Wextê ez dibêjim îşe weko weko ez te nabînim. Hesab bike tu nîne. Carna yanî helbestin ku ez zanibim baş ez neynim ser ziman, ez zanim ez wilo nerehet im. Bes helbesta ku ez ketimim hewaya wê de ku ez min jê hez kiriye û ez bi rastî tê dikwîr dibim. Wextê tu bi min re wek ez dibêjim alans nabînim. Ji xwe îja gil pêşiya milet bi tarî ye. Tarî ye, tarî jinik zarokek di vir de çi şahîkî mezin e. Kî qîr bike ji min re ne muhim e. Ji min re ne muhim e. Ji min re muhim e ke ez helbestê çawa bêjim û bi dawî bikim. Ji bo wê ev hereket bin, bi min re derdikevin. Cara çi dibêjim ez wilo dibêjim. Ez dibêjim cara ê li hemberî xwe belkî ne kurmanc be. Belkî ereb be, belkî mesîhî be yanî mesela wilo bêjin aşûrî be. Îja ez wextê diaxivim ez bi hereket dibêjim ez dibêjim boyê belkî ji min fêm neke bi xeyo bera bi hereketê Belê. Yanî ez dibêjim çav û û û û guh û dev û ez yanî wextê zû dibêjim ez dibêjim belkî ez xwe ji bîr dikim yekî din meselen ê li hember min kurmancik e. Ez carna wilo ji bo yê wê jî gelek caran miletê me yê ereb bi min ştaxilînin dibê wallah yanî em ji te fêm nakin bes di hereketê te de di ewê te de wextê tu Di ew stylê te de. Em zanin tiştek heye bes çi ye. Yanî tu dixwazî tiştek yanî kêm zêde dibêje em fêm dikin bes çawa gotin bi gotina em fêm nakin yanî. Ê ez jî ez dibêjim ma ya ma xwezî carekê wilo min yekî xwe bi erebî wilo bi rehê xwe gotiba ê te dît erebî jî wilo zengîn in ha yanî ê zimanê erebî zengîn e û helbestvanên wa xurt in ew ê wa xurt in yanî ji wextê tu tişkî bêjî divê tu baş wek heqê wê bidî. Heqê wê bidî wek çawa di nava civaka me de em kurd kêm zêde heger helbestên me hinkî hatibin guhdarkirin. Ê gerekê bi erebî jî wilo bê guhdarkirin. Ne got tenê ê got min nas kirî li min guhdar bike. Bira guhdar bike. Ez dixwazim îca ez dixwazim ne got yanî ne di serê min de ye. Min ji bîr nekir illa ez dibêjim ez ê carekê tiştekî wilo tiştekî wilo xweşik heta ge ê li yekî şairekî helbestvanekî ereb be xeyo ez ê fikrê jê re bêjim û em ê bi hevdûr alîkar bin bes fikre fikra min e. Ez bila bi erebî binivîsim ez ê bixwînim. Ez ê hefz bikim bixwînim. Tenê ji bo ew sonda min bi cî de be. Min giyayî kê? Min gotî sos e. Bawer bik wê ew helbesta te gelkî belav be. Erê. Hevalê Ferhad me hebekî wilo nîqaş pir kir. Xwe ez gelkî diaxivim û tu jî gelkî diaxivî. Ez ê pirs bikim. Belê. Mişter got ez ê pirs bikim lê em ê herin helbestekê û piştre em ê pirsê xwe berdewam bikin. Gelek pirsê me hene. Helbesta ana te hilbijêr gelo kîjan helbest e? Ji te hez dikim. Ez jî ji te hez dikim. Ew em giş jî ji te hez dikin. Kerem bik. Ji te hez dikim û hez dikim û hez dikim û hez dikim û nexweziya bê carek min ji te re gotî ji te hez dikim. Ez hişte dikim tu cîran bî û di navbera min û te de ne sînor û ne dîwar bî. Tenê şevek heba û şev ji heyv û stêrka re jî negotiba çawa ji te hez dikim. Ez hişte dikim tu her bima zarok. Da ku min di lîstok û yariyê te de min xwe dîtiba zarok. Wê gavê tu kes li min ji min nedikir ku min ji te re gotiba ji te hez dikim. Ez hişte dikim ji te bêhtir û ji deriya te firetir û ji gerdana te xweşiktir û ji bejna te ziravtir, ciwantir, birûmettir ne xerîb e ku Xweda te dabe ji bo tu ji min re bibe qeder û ne xerîb e ku Xweda min jî dabe ji bo ez hişte bikim. Ez hişte dikim tu li ser refa eşqa min de tu mamosta bî. Wek şagirdekî tembel bim, lewaz bim, neguhdar bim, ji bo her gavê bê rewestandin te min ho kir baş te hez dikim, hez dikim, ez hez te dikim ji te dûr bim û ji te bêxeber bim di min konê xurbetê de. Ta di her bîranînekî xwe de ez binivîsînim ji te hez dikim, lê kengî gava xerîbî te min şêrîn bike û ez wêriya te bikim, wê gavê ez ê hez te bikim, ez hez te dikim lê ne li vir. Li ciyekî din, li wî welatê ku tu tê de bibe al û di bin siya ala te de sung bixwim bi wê axa te û bi roka te û bi çiyayên te û bi çem û robare û kaniyên te. Min divê xewnan min birêsînim bi tevn û xeyalên te. Û çîroka min bibe nifşek ji çîroka te wek te çawa tu bigirî, çawa tu bimeşe û çawa tu di destana evîndara de. Tu bibe sembol. Ez hez dikim. Tu roj bî û ez gulberoj bim, nêjdarê têhna tîrêjên te bim. Wek derwêşekî di eşqa te de xelwet bibim, kor bibim, bibim sofî, cenetê bi çavê xwe bibînim. Ez bibînim ku tu tê de bûye horî. Deriyê xewnê emrê min tim vekirî li tu hizûra dil de. Kengî tu derbas be, bê minet be, li derê nexe were. Ez hez dikim leşkerên hestê min di nav leşkerên hestê te de bi artêş bin. Xwe bi rext û çek bikin ji hêza awirên te. Ger emrê min têra hezkirina te bike, ez ê te ji xwe re bikim rêbera şoreşa evîna xwe. Nake ez mirim qene tu jî min bike şehîdê eşqa xwe. Ez hez dikim navê te, ringê te, delaliya te bimeşe di nav pirtûk û destana û xwe veşêre di dîroka borî û ya bê roj bi roj, meh bi meh. Çend sal in ez xwe fêr dikim te ji xwe re bikim dişmin. Lê ka ew dilê ki qîmîş bike ji te re nebêje ji te hez dikim. Ku tu zalim be jî min nexeme. Dagirkeriya zilma te ji min neçar dike ji te re bêjim ji te hez dikim. Ku ez bêjim ez hişe nakim, derew dikim. Ku li ser te ez nedîm û harim, derew dikim. Û ji dîtina te ez poşman im, derew dikim, derew dikim, derew dikim. Ez derew jî bikim lê dil derew nake. Ji te hez dikim, hez dikim û hez dikim û bi hubek. Wey her bijî ji te re, her bijî ji te re, her bijî ji te re. Hevalê Ferhad me destpêkê digot berî vê helbesta te me got pirsên me hene em ê gelek pirsa ji te bikin lê pirsek wilo giring û balkêş gelek ciwan hene. Ciwanê me yê nifşê nû wan helbestê te ezber dikin û dibêjin, Gotina te ji wan re çi ye? Gelek ciwan taybetî biçûk û ê mezin jî ez çavê wan maç dikim yek bi yek. Yanî wextê zehmet e helbesta serbest Niha terî te helbesta gi ew klasîk be a mewzûn be yanî a bi ew bi zû zû tê bi ritme ji ber got tê ji ber kirin tê hefiz kirin. Lê helbesta serbest zehmet e û carna gotinên giran in. Çima gelo zehmet e? Tenê ji ber gotin giran in yan tişkî din çi? Ez dixwazim bêjim yanî ino Ev helbesta min çawa ji ber dike ez dixwazim bêjim. Helbestê serbest te dît serbest e. Sînor jêr nîne. Ya ez wê dibêjim. Yanî wextê ku ez ber dikim gelekî kêfa min tê. Yanî wextê ku dibêjin bi rastî jî meriv dibêje gelo ji bo va ciwana, ji vê va vê civakê. Yanî ez dibêjim welleh kêm zêde belkî belkî ji qe bi ji sedî yek me me tiştek wek xizmetek kir. Kêfa min tê. Û te dît îca hinek hene îca ê mezin jî wê dibêjin. Ji wê zêde ez dibêjim çawa ye Tê kevin wextê wextê ana giz helbesta te ji ber bikim ez bêjim divê ez bizanibim Alan çi gotiye. Ne tenê min ji ber kir û got. Yanî min a ez bêjim ji te hez dikim. Wê helbestê. Gerekî eyn bi rastî jî ez têkevim warê ku ez bêjim helbestê min ji te hez dikim ez bêjim. Ne got tenê ji bo qirik min deng derxist û wê bêjim. Yanî divê wilo hinkî wilo baş bêjin. Û divê ji wî rihê hanî derkevin. Hinkî hinkî rih bin. Ema bi rastî jî çav silavê min gelkî ji war e. Yanî caran hinek wilo dibêjin yek ji yekî xweştir dike. Yanî ew dibe wilo nizanim wilo wextê wilo dibêje ew dibe kêfa min jî tê û bi ema yek wextê tê li cem wilo dibêje dîsa ez wilo hinkî dikevim ber ew dibe ew wextê ji derve ya ji dûranî ez guhdar dikim xweş e. Li cem min ez nizanim ez dibêjim ha te te di vir de şaş kirî ha nizanim ez naxwazim wilo jê re bêjim. Helal bi ji war e. Belê. Îca ez dixwazim carna dibêjim divê hevoka min ez bi kar bînim a helbestê divê baş wilo bê fêmkirin yî ji bo ku êgê ezber bike şaştî neke. Ji ber ku gelek cara di di qeydê de tescîlê de meseln gotinên min her tîpin hatin xwarin. Tîpin hatin xwarin ew ê ku ezber jî kirî eynî wek şaşbûnê dibêje. Divê Şaş jî kir bi eynî wê şaşbûnê jî dibêje. Divê ew peyv û rêgezana rast bin. Mesela min di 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 muqabelakê di hevdîtinekê de yek ji min re dibê min got hemşeriyê min. Tey de jê dişerhînim belûdê min. Eyn ê ku hefz ji ber jî kiribe ew jî dibe hemşeriyê min, belûdê min. Yanî eyn wê dibêje. Yanî şerha wê jî dibêje. Dîsa jî ji ku zanim. Delal in, hêjan in, çavê wan maç dikim. Ferhadê Merdê gelek helbestê wî hene. Lê helbesta li ber dilê wî gelkî şêrîn kîja helbest e? Te rastî dibê ana helbest hemî helbestên min ber dilê min şêrîn in. Yanî ana te ci ana te gi yek ji dayikê pirsî 4-5 zarokê wê hebin. Wê bê ji tişt kîjanê hez dike? Bi zanî bû tê vê bersivê bidê. Wê bê tişt kîjanê hez dike? Ê hemî wek hev in. Ne wilo ye. Ê min jî cem cema wilo in yanî tu jê re tu bêje wela gulfiroş ew ew wextekî xwe hebû. Ev helbesta ji te hez dikim ez bê wextekî xwe hebû. Nizanim wextê tu çi bêje. Wextekî xwe hebû. Ê nizanim carna jî mesela ev helbesta hanê gelekî bandorî kir a ku min ji te hez dikim. Ez bawer dikim zû de jî. Ew jî. Ema Orhano hebû a serê kaniyê min pir bandorî kir. Ema Gulfiroş heye bandorî li min kiriye. Ema yanî ev wextê ema ema. Bes hinek henin Yanî tomarkirina wê ji êdin xweştir in. Mesela bêjim yanî qeydê wê di wextê stûdyo de hatin qeydkirin. Mesela a Orhano gelekî kêfa min jê re hatî ji tomarkirina wê. A Qamişlo baş yanî tomarkirina wê bi dilê min e. Ji bo wê ez zû li guhê min dikeve. Ema ez tînim wextê ku ez ez tenê dixwînim ez bînim wek hev in. Yanî ez dibêjim yaw ez dilê vê helbestê bixîdim, dilê vê geş bikim nabe. Yanî wilo çênabe. Ama jî çi dibe carna hinek helbestên me henin berê wextê min destpêkê dest pê kiriye wilo nizanim hema bi çend gotin wilo li hevdu anî ez xwe nakim xwediyê wê. Çima hevalê Ferhad? Yanî na na yanî gotin ji ber ku neh min dest pê kiriye. Tê bîra te gelo kîjan helbest e? Helbesta wilo Ferhadê Merdê destpêka wî di warê helbesta de bû. Erê bes wê çaxê nexuyayê bû, nexuya bû yanî helbesta me ne li pêş bû. Mesela ana hin helbestên henin nizanim wilo şixulê te dît wextê dibêje yek di wî emrê wilo biçûk de be Min gotin li hevdu anînin ama belkî min xweş xwendibê jî. Bes nizanim çima gotî yanî. Nema tê bîra te jî. He nema tê bîra min jî. Bes hin helbestin hene a destpêkê min nivîsandiye. Hin heval me heval Erdal û heval Hêlîn şehîd ketibûn. Min ser wan nivîsandiye. Bes nayê bîra min. Ema zan min xweş xwendibû. Yanî ne nivîsa wê min li ku daniye ne wilo yanî hin helbestên min winda ne. Yanî meselen gelek helbestên min dan. Heta carna tê bîra min hinek hunermendên me yê heval Sosin, hunermend Sosin carekê helbestek ser Newrozê xwendî. Yanî ê xînayê yanî helbesta straniyê min dît di bir re navê min nivîsandî. Ya min pê re got min got kê got me ne te gotibû. Yanî wilo wilo yanî gelek helbestên me yê ê bi stranî jî taybet wilo çûnin ana koma penaber heye ê me yên Mexmûrê gelek min ji wan nivîsandî. Ez nizanim carna hinek ne ê wa jî bin hinka din dabûwa dibê ê Ferhad in û hinka ê min jî ji ê min didin ê xelkê dibê ê filan kes in. Yanî hinkî tevlihev bûn. Yanî dor de belavbûnek çêbibe. Ema wekû helbest bî jê ev helbestê ku ez dibêjim min xwe tê de dîtî û ez ketim kûrahiya wê de hemî wek hev in cem in. Yanî her yek wextekî xwe heye. Belê. Tiştê herî balkêş li gel te dizanî çi ye? Te helbestê di dema wê dibêjî. E. Yanî ana tu ji min re bêjî wele ka em ê ser vê buharê binivîsînin ê ne divê tiştekî buharê hebe heta yanî ji xeynî şînaya û gula wê. Hinka ew gul êşan dibe. Hinka ya meselen yanî gul rakirbe yanî mîsal sebebeke bibe sebebek ku ser buharê binivîsînin. Ez bêjim heyfa vê buharê tu wilo gula radikî Dibe helbest. Ema wilo hema ser biharê û pirpirîk dor çûka ser wê pirpirîkan binivîsîn. Tişta ana yanî li min ew dibijî. Gelek jê tedî dijin fikê mesaj tên. Tedî hinek dibêje li ser şehîdê me binivîsîn. Ê helbest wilo nayê nivîsandin. Bi kon birayekî şehîd ketibû min birayê wî nedîtibi. Û û helbest jî kêlîn in yanî hedeseke û divê hebe. Ê tu nenivîsîn jî dilê xwe ji te digire. Ya bo xwe mezin hesab dikin. Ê welleh em ji bo malbatê şehîda em diçin te dît dayikê wa pîlavê wa maç dikin ew em yanî ji wê zêde bes ji bo min qîmeta şehîd kêm nekin her gotin tikrar bi nabe. Yanî gotin tikrar dibin. 15,000 şehîdê me em ê bêjin ke hebin. Her 15,000 15,000 helbest nayê nivîsandin. Her yek jî dibê erê rast e ê kurê min, ê keçika min, ê yan ê wilo jî ê nizam ji va gelek cara jî min nav wa ji dayika re gotî qurbanê yadê ez destê te maç dikim yadê û welleh wilo yê bi Xwedê nayê nivîsandin bi Xwedê yanî ez ez dibêjim me çi ser behsa şehîd kir ê wey jî dibê erê welleh xebera te yê û welleh tu rast dibêjî welleh zehmet e bes lawo hema te ser kurê min dîsa nivîsand. Dîsa dibêje. Ê rast mane ê wê jî kezeb e. Yanî tu bikine ku mirov xwe têxe şûna wê de wê dîsa eynî we wê em ê ji wilo bêjin. Ha ev yek ya di dua te dî şinifkê de mesajek hatî xortik dibê wala min ji filan kesê hez kiriye ka navê filan kesê têx nav helbestê. Û keçik jî dibê wala navê filan kesekî me hez kirî ya te carê hevalê min êgo mesaja tîn dibê ev mesaj ser hatine. Dibêje we rojek hatî dibê ka yek ser na ecele hevalê wî qey navê Delîl ser binivîsî. Ey mamûro mama qey em diçin sûka pez sûka teyde. Te gotiba çawa çêbû dibê. Yani wilo bes tu zanî çi ye? Yani wê hêviyê me dibîne ino tê tê helbest ev baş e ev baş e ema gerek ew jî ne wek xwe bifikirin. Belê. Wextê gava min helbesta tu çawa xwe tê dît xelas ew helbest ji bo te ye bifikir ji bo te ye. Belê te behsa him gelek tişta kir destpêkê min dibêjin sersaxî ji malbatê hemê şehîda re bê û şîfayeke acil em ji birîndara re dixwazin. Lê weke Ferhadê Merdê helbetê gelek serpêhatî pêr derbas bûn. Serpêhatî kulo ji bîra te nare, wilo mayî di bala te de, wilo serpêhatîk balkêş. Me dixwest tu ji me û temaşevanan re bêjî. Ez nizanim gelek serpêhatî bi serê me dihatin û em çawa bûn. Niha yanî di jiyana me de hemî serpêhatî nin. Yanî tu çi bêjî jî hema ana ez te bûn bi serpêhatî. Carekê ez û bavê teyar ji xwe bi hevdor bi karekî bi hevdor dikin yanî di navbenda serdem de. Min bavê teyar got ya yek nexweş heye ka ez te min her serdana wî. Teyaro jî bi me re bû û bavê teyar wilo cilê xwe li xwe kirî û xwe wilo şeyikandî xwe wilo tey tebî wilo li xemqa te ye. Xwe wilo tiftifandiye. Em çûn wala nexweş bû min dît tey ji bo ya dilê nexweş bike yanî hin wilo henek menek kirin û dor deh kes jî mêvan derdorî min derdorî ê nexweş. Wala em dor nîv saetkê man wala bavê te to got yala bi xatirê we em ê rabin derkevin em jî rabûn derketin. Me dît bavê te got wala hinka bota min birî bot. Weh çawa bota hinka çawa bota te birî? E û em dikin nakin em lê digerin heval kesekî bota bavê te her biriyê ya em ketin devê bavê te her mişkile ye zehmet e. Û na her yek ku dibêjin na wala ne me birî û em lê digerin û kîrin ka kamîre henin li kurê ya çawa bû ew jî dibê wellahî yaxî bota min nexuyayê. Ya Rabbî ya Îlahî û em bi vî rengî em ê xwediyê malê ê wir dibêjin ka em herin botkî jêr bînin. Na ille ka bota min. Ya hewl wela. Em sekî me ban wa hemiya mêvan a. Ê nexweş li wir ma. Ê me van heval ka rajin hemî rajin pîlavê xwe, botê xwe hemi rahiştênê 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 qunderak dor dima. Qunderak dor dima min dît bavê te yer xweydanik tê ket. Min dît hat ber guhê min. Xuya tu ji kesî ne welleh ez qunderê hatim ne botê. Kuro min got ya bavê te te em dizek derxistin. Xwedê ji te razî be te çawa te wilo Wextî we malik bir ba sûndê. Erê me hemî dizek mizek derxistin te tu çi got qunderê hat. Û te ew ewlo kir xweyî bi madê me zer bû. Welleh ya me got me ji bavê te her bistirîn dawî tu bi qunderê hatibû. Ê got ji war nebêj. Ê ez digim kur jî ez dibêjim yanî. Va te di riya bernameyê jî got. Eh î va min di bernameyê jî got. Bela bibin canema sekin bavê teyare cam nema em nema ji devî derdikevin. Bera bibûrîne. Bera qisûra me ji ana de efû Silavê me jê re. Silavê me ji jê re hene, ji wî re hene û ji teyaro jî hene. Serçavê. Hevalê Emer gelek spas ji bona wî jî Ez ê ku ew silavê jî bi karekî radibin, bi erkekî radibin û berî çend mehan jî mêvanê xelekê te yê Gulfirojî bûn. Ê te bavê te her wan bi min re nin. Yanî ana koma serdem, koma serdem yanî navenda serdem. Hevalê Ferhad te di nava gotinê xwe de te behsa koma serdem kir. Em behsa koma serdem bikin, koma serdem komek serkeftî yê girêdayî erka xweparastinê. Baş. Hinekî kar û xebatê wê, hinekî em behsa berhemê wê bikin, hinekî em behsa armancê wê bikin. Serdem ev çend salekî wê çêbûye, bûye navend. Sê beşê wê henin. Ji xeynî cê stûdyo û montacê beşê yanî wekû grûpa nehasiyata heye û grûpa bavê teyar heye û grûpa muzîkê heye. Ev ev hersî beş in. Ji xwe îcar stûdyo heye û cê montacê heye. Wekû koma grûpa muzîkê gelek berhemê xwe çêkirinin û her di nav de yanî her wextikî gorî gorî derfeta gorî ew bû û her wiha grûpê bavê teyar jî li gorî derfetên ku dikevin destê wa de ew jî yanî tevî skêca çêdikin. Carna dereng dikeve ji ber rewşna û carna ji ber îmkaniyata û carna ew dibe giştî jî heger xebat carna dereng dikeve. Hinkî aliyê aliyê wênî rewş û hel û ha rengê me jî tê de ye. Em carna tê bi grûpê re wekû helbest û wekû stran û helbest nav re em dibêjin. Grûpê me nin. Baş in. Yanî di aliyê muzîkê de baş e. Di aliyê Baş e, temsîliyê baş e. Lê hîn jî em kêm dibînin. Yanî em dibêjin gerekî em gavekî din bavêjin. Çalakiyê me bêhtir be ji ber ku em diçin ji bo di nav dilê pa leşkera de em dilê wa ya wek dilê wa xweş bikin em grûpê xwe dişînin wir. Tevî ji bo şahî ji war çêdikin. Hem ê muzîkê ne, hê ê skêjan in, him ê te cihnik en grûpê ê ku govendê stranên erebî dibêjin ew henin. Ew hemî di nav hev de henin. Cîkê xwe girt. Bes tenê îca em dibêjin em ji wilo nerazî ne. Yan ji wê zêde gerek îca em hinka gavekî din bavêjin. Berhemê demê pêş wê çi bin? Skêj bin, stran bin, bi çi rengî be yanî em nav de heta bi grûpê ê bando ê nehasiyata jî ew ê çawa çi rengî rengê xwe biguherin, muzîkê xwe çawa pêş bixînin. Lê her yek û dewamê xwe dikin, karê xwe dikin. Ev in. Belê. Hevalê Ferhad bi rastî destê me ji te nabe, serkeftin ji te re û ji koma serdem re û çi kesê ku alîkar bi we re û him jî xizmeta çanda xwe dike, xizmeta civaka xwe dike. Saxî spas. Lê em gotina te yî herî dawî nas bikin. Hee. Ez gotina min yî dawî ha yanî me hevdu dît, zû di me hevdî nedîtibû ez jî xwe weke endamekî Radyo Orkêş dibînim. Gelek cara wilo ji ber ku ez pir dihatim wir. Û înşallah derfet me re hebe dîsa em ê bên wir û ji aliyê me de texsîrî nekiriye orkêş hemî endamê we yek bi yek biçûkê we mezinê we rêveberê we pêşkêşvanên we êgo êgo kamîrevanên we montaj hemî ez çavê wan maç dikim ji ber ku bîranînê me bi hev re hene. Belê rast. Cara û ew bûn. Ez her carê de hatim cem we, ji bona wê jî ez hemiya silav dikim, çavê we maç dikim û ji bo temaşevanê gul me guhdar dikin çavê we maç dikim û hemî kesên ku ji dervê welat jî û di hundirê welat de silavê me ji war e û bi hatina te jî spas dikim ku te te me kir mêvanê xwe. Sehbet bi te re bi rastî gelekî xweş e. Ti him em nabên ti mêvan e, ji ber ti hevalekî me yê, ti dostekî ezîz û delal e. Bi navê xwe endamê Orkêş FM û bi navê ekîpa Orkêş ez spasiya te dikim. Saeta te gelekî xweş be. Anha jî xatirê xwe em ê bi helbestekê bixwazin. Helbestek li gel helbestvanê me yê kurdî navdar Ferhadê Merdê, hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de temaşevan û bînerê me hêja û delal. Sibe belkî tu min nebîne. Lê eman û sed eman. Kê pirsa min ji te kir bêje çû. Çû li xwe bigere li wî alî ciyê ku tu jî nizanibe. Wêneyên sûretê ku di wê şeva min de bû te bişewitîn. Belkî dikaribe şevekî xwe pêrûnî bike. Lê bela kes nizanibe ew ê tu bi destê xwe dişewitîne ew ez bûm. Ji bo kêfa kesekî li te neyê. Dinya gur e û tu jî berxeke di nav de ez ê her car ne li kêleka te min ku tu xwe şêr bibînî wek te nabe. Sibe belkî tu min nebîne. Lê helbestekî min heye bixwîne, tê me di nava hevokên westiyayê de bibîne, tê min bibîne ez li kêleka darekî zuha rûniştî me, wekî wê ez jî li hêviya baranekî me, belkî rojekî ji rojan dîsa li ser axa te şîn bibim lê bi rengekî din. Sibe belkî tu min nebîne. Lê buharekî di xeyalê xwe de çêke wek ku ez li cem te me û bi helbestekî sebra te tînim gava ku tu xwe nazdar dikî bi meşe, baz de, bikene netirs û tenêbûnê ji bîr bik. Gil zora te hat berê xwe bide bîranînê min ku min carekê çîroka qehremantê ji te re dixwend. Sibe belkî tu min nebîne. Lê ne dûr be ez bi esmanê te ve hilkişiya bim û di nava milyon stêrka de yek ji wan ez bim. Eger bi rastî tu ji min hez dikî, tê zanibe di nava milyonê stêrka de kîjan stêrk rengê min didî. Ez ji ku zanim? Di ezmûna stêrka de tê bi ser kevî yan jî na? Xweşkiriyên girantir amade bik. Sibe belkî tu min nebîne, lê negirî. Gerê bi giriyek ya dilê te pêk hatiba min ji te re gotiba bigirî, bigirî, bigirî heta te mirada dilê xwe pêk anîba. Heyfa wan çavan e ku tu bi rondikekî dişikîne wî dîwarê gilê sibhanî û tu dihêle ken li ser rûçikê te koçber bibe biçe. Neêşe û matmayî nemîne. Sibe belkî tu min nebîne. Lê di rojên pêşema êvara îna. Bi destê dayika min bigire ew ê te bi cih ku ez lê û hewce nake ku tu gula jî ser gora min deyne. Heyfa wan gulan ku ez bim bi sedema ku bi destê te bê kuştin. Sibe belkî tu min nebîne. Lê ne dûr be ez te bibînim. Ez te bibînim ku tu çawa helbesta min dike ayatek û di mishefa evîna xwe ji dilê xwe re dixwînî. Wê çaxê ez ê zanibim bi rastî tu ji min hez dikî. Wek ku ez bi te re jiyan dikim. Êdî ez ê bizanibim ez zindî me, ne mirî me. Belkî ez şehîd bim. Sibe belkî tu min nebîne. Sibe belkî tu min nebîne. Sibe belkî tu min nebîne. Sibe belkî tu min nebîne.